دکتۆر مورشید قەزنەوی زۆر زۆر بەڕێز و ئازیز، زۆر زۆرمان پێ خۆش بوو کە ئەمڕۆ قبوڵت کرد بێ بۆ پۆدکاستەکەمان. ئەم پۆدکاستە زۆر جار ئێمە هەر بۆ بابەتی زۆر زۆر گەنجانە و ئەمانە خەڵکمان بانگ کردووە و پێمان خۆش بووە میوان بێت و باسی کۆمەڵێک شتمان بۆ بکەن وەکو ژیانی پیشەیی خۆیان و کۆمەڵێک بابەتی دیکە، بەڵام لەگەڵ ئەوەی کە ئێستا لە ڕۆژاڤای کوردستانمان ڕۆئەدات و ئەوەی کە بەسەر کورددا دێت، زۆر بە پێویستمان زانی کە کەسێک بێنین بتوانێت کەمێک زانیاری خۆیمان لەگەڵا بەش بکات و زۆر زۆر نزیک بێت لە بابەتەکەەوە و بتوانین ئەو پلاتفۆرمی ئێمە هەمانە لە سۆشل میدیا بەکاری بێنین بۆ ئەوەی کە قسەیەک بکەین سوودێ بگەێنین بۆی کە ڕوو ئەدات و هەر بەتەماشین دوای ئەو پارچە ڤیدیۆ کورتانی کە لە ناو سۆشل میدیاشە بڵاویەکەینەوە بە ژێرنووسی ئینگلیزیش بێت و عەرەبیش ئەگەر توانیمن. و ئەم ماوەیە ئەزانم زۆر زۆر مەشغوڵ بوویت و زۆر زۆر لە تەلەڤیزیۆنا دەردەکەویت و ڕۆژانە ئەم سەراوسەری جیهانت هەیە، بەڵام زۆر زۆرمان پێخۆش بوو کە قبوڵت کرد و کاتی خۆتت بە ئێمە بەخشی. گەلەک سپاس مامۆستا لامۆ تمن دژ بۆ یاربێ سپاس بۆ ئەڤ ڤەخوەندنە و بۆ ڤێ پۆدکاستێ بێ گومان تشتەکی زۆر گرینگە ژ بەر گو ئەمرۆ تشتنە زۆر تایبەت ڕۆژئاڤای کوردستانێ ڕوو ددن. هیڤیدارم گۆم بتوانم بەرسڤی وە کارم بدم. ئەو تشتێ گۆ گەنجەکان ئینتیزار دکن بەندێ بن. هیڤی دکم گۆ من بتوانم تشتەکی پێشکێشی وان بکەم سوودەکی ژێ ببینم. حەزەکەم یەکسەر بە گرنگترین بابەت دەست پێ بکەم، ئەویش ئەوەیە کە لە ڕۆژاوای کوردستان لە ئێستادا چی ڕوو ئەدات. بەداخەوە لە ماوەی ئەم چەند ڕۆژەی پێشووە هێزەکانی سوپای سووریا زۆر زۆر بە شێوازێکی ناشرین هاتنە پێشەوە و زۆر خاکیان داگیر کرد کە بۆ چەندین ساڵە، 10-15 ساڵە کوردانی ڕۆژاڤا ئەو ناوچانەیان هەم ڕزگار کرد لە دەستی داعش و هەم کۆمەڵێک خەڵکی زۆر زۆر زیاتریان لەگەڵ خۆیاندا ژیاند، تەنها کورد نەبوو کە لە ڕۆژاوای کوردستان دەژیا و ئێستا لە تەنها دوو شاری کوردیە با بڵێین ماوینەتەوە و جارێک تا ئەم دەقەی کە ئێستا ئێمە ئەم پۆدکاستە دەکەین. دوو ناوچە. دوو ناوچە، بەڵێ بەڵێ دوو ناوچە، دوو ناوچەی دەوروبەری دوو شار. لە دوو ناوچە ماونەتەوە تا ئەم دەقەی پۆدکاستەکەش دەکەین، شکور شتەکان جارێ هێمن و ئەهوەن و بەرەو پێشچوونێکی زیاتر ڕوویناوە لەلایەن سوپای سووریاوە. خۆت چۆن ئەم بابەتە ئەبینیت و هەستت چۆنە؟ مامۆستا لامۆت ڕاستی نازانم چۆن قسە بکەم، ئایا من وەک مامۆستەکی ئاینی قسە بکەم یانژی وەکی گەنجێکی قسە بکەم؟ ئەگەر من وەک گەنجێکی بێژم دەست پێ بکەم بەگو هەر من خۆ گەنج حەسێب دەکەم. طبعا بێگومان. پیران جارێ دگۆت دل پیر نابێ. بێگومان حەق. خوا ڕەحمی لێ بکێ هونەرمەندەکی مەی ڕۆژئاڤایی هەبوو سەعید گاباری. سەعید گاباری دگۆ خۆسکا کوردستانا مە نە جیرانێ تورک و عەرەب و فارسا با. لە ئەمەریکا با، لە کەنەدا با، شوونەکی دی با، بەرکی مە بتکاریبا برەنگەکی دی ژیانە کربا. لێ قەدەری خوای گەورە ئەڤن گۆ کوردستانا مە لە ئەڤ هەرێمە لە ڕۆژهەلاتا ناڤینە. نازانم من بە کوردی چاوا ناڤ لێ تێ کرن، بە زمانێ ئیسکەندەناڤی ژێرە تێ گۆتن تلهەنگەر، بە عەرەبی ئەگەر بێژم عەرەبە، ئەو عەرەبا گۆ پشت ئۆتۆمبیلێ ڤە تێ کرن بۆ ئەشیا ئا ببێ. ئێمەش وابزانم ئەرە توانین پێ بڵێین عەرەبانە. عەرەبانە، عەرەبانە. خۆسکا کوردستانا مە ژی تایرێ وێ هەبە مە لەسەر ئەو عەرەبە دانیبا و مە بار کربا. لێ قەدەرێ خوانە گۆ کوردستان لە ئەڤ ناڤچەیە، لە ئەڤ هەرێمە، لە ئەڤ جۆغرافیەیە جیرانێ کورد و عەرەب و فارسن. من چما ئەڤ ناڤ دەست پێ کرد؟ ژ بەر گۆ مخابن ڕۆژئاڤای کوردستانێ ئیرۆ د بن جونۆسایدەکێ دەیە. د بن قڕکرنەکە گەلەکی خرابە. د بن قڕکرنەکی گەلەکی مەزنە. ئەو کەسێ گۆ مە باوەری بوا دکر. ئەو کەسێ گۆ مە دگۆت ئەم شریکێ هەڤن، ئەم جیرانێ هەڤن، ئەم برایێ هەڤن، ئەم بکاربن ژیانەکی هەڤبەش بە هەڤرە بکن و د واقع ساڵێن ڕابردوو دە ژی مە گەلەکی هەول دا حەتا زۆر جار هەیە گازندەی جڤاک و موجتەمەعی کورد هەبوو لەسەر ڕێڤەبەری، لەسەر قەسەدە، لەسەر هەسەدە. Eno îhtîmamê we bêhtir biraderên ereb re heye. Ji ber ku me hesas bûn ew nuqte de kes hewlî nedê îstixlalî ew nuqte bike. Ji ber wê yekê gelek caran jî hebû ser hesabê gelî kurd bû. Lê bedaxewa roja ku qewimî her ew bûn ê ku xayîntî li gelê kurd kirin. We xwezka ku piştî xayîntî jî rawestabe, muraetî ew xizmete kiriba, muraetî ew çendîn canên pîroz, keç û xortên keç ku rihê xwe kirine qurban, şehîd bûn, bo xatirê parastinî wan. Yanî katê ku şervanên me meselen wek nimûne keç û xortên me raştine çekê xwe, sîlahê xwe we çûn xizmet ber Kurda destpêkê de, di ber Pêkhateyên ku di ew navçe de ne, di ber mirovahtî û însaniyêtê tevî jî çûne wan bajara û DAIŞ'î şikandin û DAIŞ'î nehiştin. Xwestka ku muraî ew şuûrî jî kiribe gotibe temam emro me xayîntî kir em li gel kurdan namênin lê em sûkatî nakin. Em qetlîamî nakin lê mixabin her şûnekî ku derbas bûnê de eger mirovê kurd dîtiba, şervanê kurd dîtiba ji xwe tiştê herî hovane destnîşan kirin û tevlû hemû hewldanê ku neyêne tomarkirin jî têne belakirin. Yanî çiqas jî herîs in ku vîdeo, wêne neyêne girtin jî tevlû wê jî têne belakirin. Diyar e xayet jî ew e şexsiyeta însanê kurd bê şikandin. Ta derecekê eger însanekî sax jiyan dikê kurd şervan nav destê wa de nemê, çûn sokatiyê xwe heta mirî û şehîdê me jî kirin. Ez an dikim Şêx Meqsûd katê ku ew şervana şehîd ji qatê siya ve avêtin çawa ew fikrê hovane dane diyarkirin. Ev roj Ku me qise dikin li gel hevdu, wêne derketin, vîdyo derketin çawa çûne goristanên şehîde întîqam û tole dikin. Ji ber ku destê wî nagihê miletê Kurd, çû nav wan şehîde di goristanê wa de wê xerabiyê dike. Ji ber vê yekê bersiva te bidim, rastî rewş gelekî xeter e, rewş gelekî zehmet e. Geşbîneke min, hêviyeke min hebe dîsa nav gelê Kurdistan de ye. Ji ber ku dîrok careke dî xwe dubare dike, berî niha jî miletê Kurd, pirsa Kurd, doza Kurdistan gelek care bûwe qurban û dehiye dewletên xwedanqerar. Kêfa me werê, kêfa me newê, hez bikin, hez nekin, di warê dinyayî de, ez ne behsa warê ayînî dikim, di warê ayînî de yek Xweda heye û la îlahe îllallah. Bes di warê siyasetê de hez bikim hez nekim îmro Emrîka wehdehu la şerîke lehu. We bedaxewa Emrîke jî ne ew welateke ku tu bêjî hêviya mirovatiyê jê bikê. Dîmokrasiyeta wana Di hundirwê welatê wa de ye. Xaricê sînoriyê wana ne kêmî DAIŞ in, hovantiya wa jî ne kêmî DAIŞ e. Ji ber vê yekê piştî xiyanetê Emrîka, piştî xiyaneta wan pêkhatiyên ku bi taybet Ereb li gel miletê Kurd kirin û mixabin hin kesên Kurd jî di nav civaka me de ku bûne alîkar, emro rewş gelkî xirab a. Gelkî zehmet dimeşê. Em niha halê hazir di bin agirbestekê de ne. Mufawedatê di bin fîşek de ne. Hêvîdar im ku rojên werin yan jî saetên werin, ne roj jî. Bi kêmanî ev 24 saetên werin eger Kurdistanî Li gel Rojava baş karekî mezin bikin, omîdekî min heye, hêvîkî min heye ku em bikaribin muadelê tozekî biguherin. Hinekî em bikaribin em bêjin çawa destê General Mezlûm Ebdê we miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê li ser maseya danûstandin mufawedata de tozekî qewettir bikin. Emro ji bo xatirê parastina miletê Kurd li wan her du çand navçeya Kobanê û Cezîrê me dibêjin û di Cezîrê de gelek bajar şarê me hene, Qamişlo ye, Amûdê ye, Derbîsiyê ye, Terbispiyê ye, Dêrik e, ev hemû bajarên Kurdan e. Ji bo xatirê parastina we her şert û giran jî têne qebûlkirin jî. Ji bo xatirê ew milet bê parastin. Ji ber vê yekê ev 24 saetên werin, 48 saetên werin, rastî 48 saetên gelekî hesas in, gelekî deqîq in, gelekî giring in di jiyana ji xwe miletê Rojava de, lê ez tiştekî dî jî dibêjim. Di jiyana fikr û ramanê Kurdistanî ku parçek heye navê wê Rojava. Demê ku min zarok bûm, minal bûm, ji me re dihate gotin Kurdistan pênc parçe ye. Ji ber ku me digot Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat, ava bû çar, lê ka kiça parçê pênc e? Digot Kurdistana Sor. Kurdistana Gul Sofyêt e. Zemen hat, dem hat, ji planê Kurda derket. Ji planê siyasetmedarê Kurda derket. Ji ber ku şert û mercên ku di dinyayê de ne zehmet çêbûn. Ev şertê û mercê ku îro Rojava têne meşandin, eger me nikaribin muadelê biguherin, Di bahweriya min de piştî wêne xwedaneke eger em bişkin di Rojavayê Kurdistan tesewurê min de wê gelkî zehmet bê hûn bêjin her çar parçê Kurdistan. Gerek vê cewin xwe fêr bikin her sê parçê Kurdistan. Çima ez vê gotinê dibêjim? Ber ku ew jî nuqtekî zor girîng e. Kekê Lamo, di van 14 salên rabirdû de tevl û kêmasî, tevl û xeta ê ku em ketinê de, lê tiştekî zor girîng jî hate meydan. Kurda li Rojavayê Kurdistan bi rengekî azad kurdîtiya xwe pêşkêş kirin, rêveberîk ava kirin, tevl û şaşiyê wê, tevl û kêmasiyê wê bîngehek ava kirin. Awa di xeyalê min de wek gencekî rojavayî eger ez tarîxa xwe heta 2011 bênim hizrê xwe, 2011 xewn û xeyalên miletê me Rojavayê Kurdistanê çi bûn? Xewn û xeyalê me zimanê kurdî serbest bê. Newroz em ji kadîna derxine meydana. Ti kadîna nas dikî? Kadîn. Kadîn ew hewş, ew xanûyê ku me pûş didaniyê de, kayê baz ê ê ê ê bizin û çêlek. Ji ber ku Newroz qedexe bû, memnû bû, miletê me Newroza xwe di kadîna de dirust kir. Ji ber wê yekê heta 2011 seqf û Tumûhê xeyalê miletê Kurd Rojavayê Kurdistan zimanê Kurdî serbest bê, Newroza xwe em bikaribin li meydanekê pîroz bikin. Ne cihekî veşartî de, ne me digot kadîn, me navê kadîna lê dikin. Piştî 2011 seqfê xeyalê me birhtir bûn. Em gihiştine astekê rêveberîk hate avakirin, me xwe û xeyrî xwe birêve dibir, Konferansê tifaqê hat, piştî ewqa zehmetî, piştî şêst heftê sal yekem partî hate damezrandin 1957 de. Ji 57 de heta 2024 Nîsan em ji xîlafekê zikê xîlafekê de, ji înşîqaqekê zikê înşîqaqekê de ta derecekî gihabû merhelekî me nema jimara partiya nas dikir. Ey te gencekî rojavayî dîtiba te gotiba kaka çend hizbê we çend partiyê we rojava hene wê rawestaba bersiv nîne. Ji ber ku tecawuzî heddê jimar dikir yanî. Di konferansê tifaqê de ê Nîsanê 50 partî hazir bû. Xeyal bike 50 partî me carna jimarê deqîq nînin me dibê Kurdê rojava Nêzîka sê milyon, sê milyon û nîv in. Sê milyon û nîv pêncih hizbê xwe hebe jê cerîmeteke meztir nîne. Di û di wextekî de, di wextê şoreşgeriyekê de, di wextê berxwedanekê de, di wextê ku milet daxwaza azadiyê dike, yanî gerek bi kêmanî ez eger nebe yek, bi kêmanî du do ba. Ema pêncih partî rastî kar heme belawela dikir. Tevli wê jî em gihane konferansê tifaqê elhemdulillah. Di konferansê tifaqê de miletê me, tevgera me siyasî, seqfê tumûhê wê federaliyet bû, nenavendiya Sûriyeyê bû. Îro wextê ku ewqa xewn û xeyal bêne şikandin, hêviyek di gêncê nû de ê tazeyê Rojavayê Kurdistan de tê şikandin. Heta ku tu bikaribî wek dîroknasek, wek civaknasek, wek oldarek, wek siyasetmedarek tu careke dî xwîneke şoreşgerî berdê rayê gêncê Kurda. Zemanekî baştir lazim e. Ew zeman di qederê min de, di fikrê min de kêmî 60 70 sal nîye. Ji ber wê yekê eger Rojava çû, Rojava ji bîr kin heta piştî 60 70 sala dî belkî neviyên me bi Rojavayî dibêjin bi Kurmancî dibê nevî çirçirkê me yanî kurê kurê neviyê min. Eger ew rabin bikaribin tiştekî bikin. Ji ber vê yekê rastî Rojava emro di bin qirkirineke gelkî mezin de ye. İnşallah ئەوە نابێت کە باس کرد بەس کۆمەڵە بابەتی زۆر زۆر باشە باس کرد زۆر زۆرم پێ خۆش بوو یەکەمیان ئەوە بوو کە نەک تەنها باسی بەرەو پێشچوونەکانی سوپای عەرەبی سووریات کرد بۆ ئەو خاکانە، باسی شێوازە دڕندانە و وەحشی گەرایانەکەی ئەو بەرەو پێشچوونەت کرد کە ئەمەم زۆر زۆر بەلاوە گرنگە چونکە ئەگەر کەمێک بخوێنیتەوە کەمێک حەزت لە مێژوو بێ ئەزانیت کە شەڕ و ناکۆکی لە نێوان مرۆڤ و قەوم و دەوڵەت و وڵات و شارەکان شتێکی زۆر زۆر کۆنە ئێمەی مرۆڤ بۆوە ناسراوین لە جیهانی ئاژەڵیشا هەیە و لە جیهانی مرۆڤیشا هەیە. زۆر زۆر ئاساییە کە ئەو هەموو شەڕەی لە ئەوروپا ڕوویا لە سەرەتای سەدەی بیستەما و دوو جەنگی جیهانی گەورە و گران ڕوویا هەمووی لەسەر چی بوو؟ لەسەر خاک بوو، لەسەر پارە بوو، لەسەر داهات بوو، لەسەر تێکشکانی یەکتر بوو بۆی خۆیان باشتر و دەوڵەمەندتر و دەسەڵاتتر بن. ئەمە زۆر زۆر ئاساییە. لەمە تێئەگەین ئەتوانین تێبگەین. بەڵام شێوازی داگیرکردنی خاکەکان و شێوازی کوشتنی با بڵێین خوشک و برایە کوردەکانمان دەلالەت بوو لە شتێکی تریش، دەلالەت بوو لەو بەو شێوازە وەحشیگەرایەی کە ئەکرا، شکاندنی کێلی قەبر و ئەمانە بە دەردی خۆت جەنابت وتت بۆ تێکشکاندنی مۆڕاڵی کورد و ئەو ئەو هەستی پێڵین identity شوناسی کوردایەتی بوو کە لەناو کەسانی دیکەشا هەیە کە ئەم شتە ئەبینن. من چی ئەبێ بە پرسیار بۆم لێرە؟ ئەوەیە کە دیارە ڕق و کینەیەکی زۆر زۆریان لە دڵایە بەرامبەر کورد، بەرامبەر ئەو کیژ و کچانی کە 10 15 ساڵ ئەو ناوچەیان پاراست لە دەستی داعش و چەکیان هەڵکرد لەگەڵ باوک و براکانیانە. ئەم ڕق و کینەیە بەرامبەر کورد لەسەر چی دروست بووە؟ سبحان اللە تە ئەو پرسیاری کرد بری گو من وەرم ڤیدیۆکی من تەماشت کرد ڤیدیۆ بیرەکە کورد ئاڤێتنە ئەو بیرە غازی بەردانێ دە تایرە ئانینە ئاگر بەردانە ئەو تایرە و ئاڤێتن ئەو بیرە بۆ سۆتێ و دبێژێ سلم لی علی ڕۆژئاڤا سلاو ڕۆژئاوا بکە من وەکی مرۆڤەکی ڤێ جە یەنی مژوولم فەقەکم مامۆستەکی ئاینی هەگەر بێ گۆتن ئەو سەقافەتە دخوێنم ئەڤا ژێرە تێ گۆتن ثەقافەتە تەوەحوشێ ئەڤ ثەقافەت لە جەم ڤان جەماعەتێ گو ئەمرۆ کۆنترۆلا سوریایێ دکن گو ناڤێ خو ئەبو موحەمەد الجۆلانی یە بەری گۆ مکیاجی بێ کرن، بەری گۆ قات و ریباتی لێ بێ کرن، بەری گۆ درست بکن، ئەوە مەوزوعەکی دیە. سەقافەت ش کو دێ هاتیە؟ ئەڤ سەقافەت جەبهەت النەسرە لگەل داعشی، بەری وێش قاعیدە، ژ زکێ تشتەکی دەردکەڤێ. بەرێ وێنا ئەساسەکی وێنا هەیە، ئەڤ خەلک bi rengekî kar dikin ku her kesekî wekî fikrê wana nekî, divê tiştek bê kirin bibne bibên ibret, bibên nimûnek ku ê kesên ku hê mawe Curetî jî nekê ku tiştekî bikê. Eva li layek. Li terefekî dî keç û xortên Kurda li Rojavayê Kurdistanê serkeftinekî gelekî mezin bi dest xistin. Ew projeya wan tewehuşa ku mutemesil bû bi DAIŞ rûxandin. Bo wê yekê katê ku emro tu vîdeoha dibînî, tu sosyal medyayê mutabe'ê dikî, tu li ser televîzyona meyze dikî, ew seqafeta tewehuşe awa ku me dibêjin kîn, hiqd derdikeve katê ku wan teserufata dikin, kînek tê diyarkirin. Ew kîn ji tolvedanê hatiye, heyfhilandinê. Yanî dikarim bêjim emro tiştê ku tê kirin heyfa DAIŞ'î ku hate şikandin li Kobanê, li Reqayê, li Baxozê emro zarokê Kurda heyfê û bedela wê didin. Ji ber vê xatirê tu fêm bikî ev seqafeta hana tiştekî gelekî normal e di dinyayê de nemaye kirîn û firotina afret di dinyayê de tiştek nemaye navê wê na kolekirina afret. Ev cemaet katê ku êrîşî miletê me kirin li Şingal wekî nimûne te dît çawa her tiştê xirab ku pêşiyên wana tomar kirine di kitabê xwe de destnîşan kirine anîn ber çavê miletê me. Keçên Kurda li bazara hatine kirîn û firotin, zarokên Kurda ji pîsîrê dayikê xwe hatine revandin, jin û afret û piyawên Kurda hatine kuştin û îro jî şêweyên vîdeo ku tu dibînî bi rengekî gelkî xirab e. Yanî aya wextê ku tu dibêjî ez şer dikim, piştî ku te fîşek li wî însanî da, û ew mirov wefatî kir. Hate kuştin, li gorî bahweriya me şehîdî ket. Bêtaqet ma, tiştek nema. Hemberî te nema tiwanê tişkî bikî. Aya ew çi ye? Ew çi mêjî ye? Te dehf didê piştî ku te ew kuşt, werê qirika wî bi kêrê jêkê. Ewa çi dê diyar kirin? Aya piştî ku xityarekî Kurd li Reqayê hate girtin, xityar temen mezin tezîbî da heta ku te fîşekî lê de te kuşt. Tamam, te fîşekî lê de te kuşt, mir, nema dikare yek qise jî bikê, nema dikare yek muqaweme bikê. Awa çi ye te dehf dê ku çavî wî derxê? Rastî Nazanim çi bêjim yanî min birkî gênce li benda min in ku min tiştekî bêjim. Ew seqafet seqafeta Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam na wele ne seqafeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Lê eger min sadiq bim seqafeta musulmana ye. یەک شتی دیکەش کە لە قسەکاندا مێشکم بۆی چوو ئەویش بابەتی ئەوە بوو کە ئەم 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 پەیوەندیە چۆن بوو لە پێش با بڵین لە سەردەمێکی کۆنتری حزبی بەشار ئەسەد و باوکی کە کوردەکان و عەرب لە لە سووریا چۆن بوون تۆ تا ئەو کاتانەش هەر لەوێ دەژیایت ئەو کاتە ئەم ئەم فکرانە بوونی هەبوو پێش ئەوەی کە فکری توندڕەوی و با بڵێین تیرۆریزمی داخڵی ئەم کۆمەڵگایە بێت بەم جۆرە؟ نا یانی برەنگەکیش رەنگا نە دیار بوو بەرکی هەبوو ڤەشارتی بوو مە نەددیت لاکن من نکارم تاریخ و حەقیقەت بگوهرم بێژم لبەر چاڤ بوو. نا نە لبەر چاڤ بوو. لێ هنەک رەنگ پەیدە دبوون. ژ بێ گوت ڤێت وێ ژی ژبیر نەکێ کاتی ئەسەد و باڤی وی حافز ب رەنگەکی ژ رەنگا عەرەب ژی د بن زەختەکێ دە بوون. ب حوکمێ گو عەلەوی بوو، ب حوکمێ گو حزبێ بەعس بوو. ب رەنگەکی ژ رەنگا عەرەبێ مەنتیقێ ژی حەتا رادەیەکی حەتا حەدەکی وا ژی هنەک ئەزیەت کشاند. ئا راستە نە وەکە کوردا کشاندن، ئاس ئەیە راستە ناسنامەیا وا وندا نەبوو وەک یا کوردا، زمانێ وا قەدەغە و مەمنع نەبوو وەکە یا کوردا. دوارێ ژیانێ دە، دوارێ ژیانێ دە، دوارێ وەزیفە دە، دوارێ کار دە هنەک زەغتی هەبوو دوور دە. لێ ئەونا ب رەنگەکیش رەنگا نەهیشتبوو گو ئەو خرابیەی مەزن چێ ببێ. خرابیە مەزن کەنگی دروست دبوون؟ کاتی گو حزب البعث دخوست بکار بێنێ. وەکی دو نموونەش تر بێژم، پشتی سەرژمێرا شێست و ددوە گو مجێ دبێژن احصاء عەرەبی، حیزامە عەرەبی دروست کرن گو مجێ دبێژن زنارە عەرەبی. پشتێنە. ئەو زنارە عەرەبی وەختی گو هاتە درست کرن، کورد ناسنامەیا سووریش وا هاتە ستاندن. وەختێ گۆ ناسنامەیا سووریش وا هاتە ستاندن، حاکم، قادی هات گۆ ئەڤ عەردە ئێ کێیە؟ من گۆ ئێ منە. گۆ سەرچاو. بۆ من. Îsbat ke goya te ye. 48 saetî li gel te ne. Bo min îsbat ke go ew erdî te ye. Aya piştî ku te nasnameya Sûrî ji min stand, min nemame muwatin, min nemame hemwelatî, ti kaxezekî Sûrî li gel min nema, ez ê çon ji te re îsbat bikim? Ew erde hikûmet bir. Çûn Ereb ji milê Furatê, ji milê Reqayê anîn danîne a ew gund û bajar û erdê Kurda. Di mustelehê me de ê rojavayiya de em ji wan re dibêjin Erebê Xemer. Xemer bi zimanekî erebî ye el tiştê ku av wê diveşêrê. Yanî çemê Furatê wextê ku ser ket feyadanî dirust bû, lêhî rabû, erdê ereba li ew mintîqa mirin, fexemr bûn. Fe ew ereb ji wan dibêjin erebê xemer, el erebu lezîne xemera el ma'u erdehum. Ew erebe Hizbî Be'es anîn, hikûmetê Sûriye anîn, li navçeyên û gundê Kurda danîn. A di wir de kêşe hinek dirust bûn. Heman tişt li Iraq dubare bû. Ev yek. Duwem mesela nimûne 2004. Yanî çend nimûne hene ew dijminatî dihate xuyakirin lê min nikarim bêjim hete seqafetek bû, çandek bû wek gunha tê kirin. Lê wextê ku rejîm xwestibe bi kar tanî. 2004 em bêjin Tîmê me yê futbolê ê Rojava Cîhad li gel tîmê Dêrezor Fitûwe jêr dihate gotin. Plan hazirîk jêr hate kirin. Di saha Tepkanê de tedbîrî hebû. Derbasî cumhûr em bêjin temaşeyî hem hazir bûn. Kevir û tişt û ber buare bûn. Li wir sûkatî li çend rumûzê Kurd hate kirin. Wekî nimûne Kak Mesûd û Mam Celal û Birêz Ocalan û yanî rumûzê Kurdan e, serokên hizb û partiyên Kurdan e. Rojavayî jî Kurdistanî ne. Qebûlî nekirin. Di wê neqebûlkirinê de bersivê de 40 şehîd hat danîn di 2004 a de. Di wir de jî Ereb ew kîn dane destnîşankirin. Piştî wê bi salekê Şehadeta bavê min bû Şêx Meşûqê Xeznewî. Di wê şehadetê de dîsa eşîrên Ereba bi ezna rejîmê êrîşê mal û dikanê Kurda kirin li şarê Qamişlo, yanî miletê me eger bê bîra wan e, çarê meha Hizêranê 2005 eşîra Tey ku li gel rejîmê bû heta berî siqûta wê ne, ew bûn ê ku êrîşî dikanê Kurda kirin, êrîşî malê Kurda kirin we bi rengê xez û xenaim bo xwe bi kar anîn. Fe ew mewdûe bi seraserî dîroka Kurda rastî nîye. Min natwanim bêjim wela ew kêşe di nabeyna Kurd û Ereb de hebû. Lê car hebû rejîm bo xwe bi kar tanî û mixabin îro Ew ereb in, dîse rejîm wa bi kar tênê, bûne sebebê xayîntî ya ku li gel gelê Kurd kirin, ew birayên ku bi wan re jiyan dikirin, meslehet, berjewendî. Eşîrekî li dev me heye, ê ku ew niha ketine milê em jê dibêjin Tilkoçer, ew jê dibêjin Ye'rûbiyê, ê ku niha hidûdê Iraq e. Eger we wêne dît, vîdeo dît, digo em herin Kerbela, Kerbela, Kerbela. Bele, We vîdeo dît? Bînîm, bînîm. Bele. Ew eşîre, eşîra Şemer jêr tê gotin. Yanî min ti car tesewur nedikir rastî bikevine vê xayîntiyê de. Yanî bo min xerîb hat rastî. Dîroka wa dîrokî zor ciwan e. Yanî însaf divê mirov bêjê dîroka wê eşîrê dîrokekî zor ciwan e. Her serdema Seydayê Mela Mustefayê Berzanî elaqetî zor ciwan gel Seydayê Mustefayê Berzanî hebûn. Heta not û min ji bîr kir eger tarîx min ji bîr kiriye not û şeş bû not û heft û Kak Mesûd hate Rojava. Not û şeş ya not û heft. Wellay min ji bîr kir yanî tarîx. Serokê eşîrê ê niha bavê wî sax bû. Şêx Himêdî jê re digotin. Qisekî wî zor meşhûr heye. Katê ku pêşwaziya Kak Mesûdî kir, te dît adetekî ereba heye, ji nava kurda jî heye zemanekî wextê ku mêvanekî ezîz qedirbilind were me li ber pî wî na berxî ser jê dikir. Ew adet nizanim li Iraq hebû, ez zan dikim heye yanî. Nav eşîrî ereb heye. Katê Kak Mesûd hatiye pêşwaziya wî kiriye, bo Kak Mesûdî dibêjê, dibê eger di ayînî îslam de serjêkirina kura helal be minê bo te kurê xwe serjêkiriba. Lê heram e fe berxî ser jê dike. Di ev şoreşa Rojava de jî piştevanê vê şoreşê bûn heta berî di roja. Ev du roj tiştekî seyr hate meydanê bo wa kir. Fe tiştin hene carna wextê got bercewendî tên, meslehet tên, hikûmet jî, rejîm jî va mesela bi kar tênin, ev tê meydanê. Tegiştim. Yek babetî bîr xistimo em nimûneyeke to êsa behs dikir her pêştirî behsî ew xiyanete dikir ke ew kesanî li jêr ba bilên li jêr parastinî rojavaya jiyan li dest DAIŞ xiyanetiyan kir دواتر. لە کوردستانی باشوور ئێمە کە ئێمە ئاگامان لەم هەواڵانە بووە هەر لە ڕووداوەکانی ئەو دوو گەڕەکە کوردییەی ناو حەلەب، شێخ مەقسوود و ئەشرەفیە، ئێمەش لێرە کاردانەوەمان هەبوو، ئاگامان لێ بوو، خەمباری ئەکردین و الى آخره و لە social media حەملەیەک دروست بوو با بڵێین ئەویش حەملەی ئەوە بوو کە مادەم ئەوان بەم جۆرە مامەڵە لەگەڵ ئێمەیا ئەکەن، مادەم عەرەب بەم جۆرە مامەڵە لەگەڵ کورددا ئەکات، پێویستەکا ئێمەش لە باشووری کوردستان ئەو میوانە عەرەبانەی کە لە لامانن، ئەوانەی کە لێرە دەژین و ئیشەکەن، پێویستەکا بیانکەینە دەرەوە. چونکە ئەگەر ئەوان وا بەرامبەر ئێمە ئەکەن، ئێمەش ئەبێ وایان بەرامبەر کەینەوە. خراپتریان لێ ناکەین، وایان بەرامبەر دەکەین. Di rewşekî wekî emro min tê de ma. Min zor êşayî ma, zor aciz im, zor tûre bûme. Di xayîntiya ku li gel miletê me hate kirin, tu bawer dikî min natwanim ew qebûl bikim? Cenabê Kak Mesûd wextê ku daxuyanî derxist tiştekî zor rast bû, tiştekî zor girîng bû. Ji ber ku ew daxuyanî ku Kak Mesûd da diyarkirin, exlaqê Kurdistanî ya da xuyakirin. Kurd çon teamulê dikin. Kurd her exlaqê wa, her çanda wa wekî ku ayînî îslamî rast bo wa diyar kiriye, Wela teziru waziretun wizra uxra, kes narajê gunhê kesekî dî. Nabê piyawekî, mirovekî li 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 şarekî xelatî kiriye, min werim tolvedanekê bikim ji piyawekî dî go wele nefsa eşîrê ye. Ew tiştekî hekîmane bû go cenabê Kak Mesûd ew peyame derxist rastî û me piştîvanî wê bûn nuqta. Û di îro jî belkî min di rewşekî gelekî aloz de me jî dîsa her piştevanî wê dibim ji ber ku min mirovatiya xwe winda nakim, min ji destê xwe nabim. Ah, min li gel miletî xwe me, min bi miletî xwe ser bilind im, min bi êşa miletî xwe re me. Lê her ew exlaqê kurdewarî hem ayînî îslam rê nadê ku min piştevanî bêjim wela awa ye, xelkê Hewlêr, xelkê Duhok, xelkê Silêmanî ye, her erebekî heye yela li ber dinê de eziyet bikin, îzacî bikin. Na wela ewa ne dirust e. Tam ewa ku cenabê Kak Mesûd destnîşan kir ewa rast e, ewa dirust e. Ev xelkê erebê ku hatine Herêma Kurdistan ew jî ji ber zulmekê baz dan. Ew jî ji ber eziyetekê baz dan û hatine xwe avêtine miletê me. Di urfê miletê me de nazanim bi soranî çon ewa tê gotin, bi kurmancî em jê dibêjin xwe avêtiye bextê te, xwe avêtiye dexaleta te bi erebî daxil elêk. Yanî xwe avêtiye yan jî bi rojavayî carna dibêjin xwe avêtiye bi pişt dergûşa kurê te, minalê te. Yanî hatiye xwe hawarî te kiriye. Exlaq, kurdewarî, îslam wacibekî dixê ser pişta te de got ew kesa biparêzê, ew kesa bihmênê. A rast a, pêwîst e em bêjin asayîş, hêzê me yî emnî di Herêma Kurdistanê de agahdar bin, şiyar bin, her kesek bê ku sûkatiyekê bi Kurd bikê, bi Kurdistanî bikê, bi rumûzê me bikê, a pêwîst e ew bê girtin û bê tehqîqkirin û tehwîlê qeza bê. Ne mana wê ne dergeh bê vekirin û her kesî bixwazê xerabîk bikê. Na. Hêzê me emnî pêwîst e ew mewzûa teqîb bikin, mutabaa bikin, kesekî ku îhane bikê, sûkatîk bikê, nebaşîk bikê, bi rengekî ji renga em bêjin îstixbartiyê, emaletê li gel terefekî dî bikê, pêwîst e hêzê emnî îşê xwe bikin. Lê ewa nayê wê manê kesekî feqîr, belengaz li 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 xwaringehekê, restoranekê îş dikê, wela ji ber ku ereb e min rabim berdimê de, na kaka ewa ne rast e. و بۆچی باسی ئەوەشم کرد چونکە من زانیم لێدوانی جەنابت چیە لەسەر ئەو بابەتە و قسەت لەسەر کرد و کە هەر هەر ئەمان ئەم قسانەی ئێسات دووبارە کردەوە ئەوم بەلاوە زۆر زۆر شتێکی جوانە تۆ تۆ 18 ساڵ لە دەرەوە وڵات بوویت 18 ساڵ ئەکرێ زۆر زۆر شتت بۆ. هەم ڕۆژاڤا کردبێ هەم هەم دۆخی کورد و دۆزی کورد بکرێ کردبێت بەڵام زۆر کەس ئەو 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 چاکە و ئەو خێرە و ئەو هاوکاری گەلەکەی خۆیان یەکەن لە ژوورێکا ئەیکەن بە کتێب ئەیکەن بە نووسراو ئەیکەن بەم جۆرە شتانە ئەیکەن بەڵام ئێستا وەزعەکە وای لێ هاتووە کە پێویستەکە خەڵک قسە بکات و ڕای خۆی دەربڕێت و تۆ ئەم ماوەیە ئێستا لە هەولێریت لە هەرێمی کوردستانیت لەم مقابلەیەوە ئەچی بۆ ئەم مقابلە لەم کەناڵەوە ئەچی بۆ ئەم کەناڵ لەوانەیە خۆت بەڕاستی حەزت بە دەرکەوتن لە میدیایا نەبێت بەڕاستی ڕقت لێبێ هیلاکت بکات بەڵام تۆ ئەیکەیت بۆ ئەوەی کە قسەی قسەیەکی خێر بکەیت و ئەو ئەو ڕادەربڕینەش کە ئێستا با بڵێین لە باشووری کوردستانە بووە بە بابەت ئەوانەی کە قسە ناکەن کێشەن ئەوانەی کە پلاتفۆرمێکیان هەیە و قسە ناکەن و بەشداری ناکەن ئەمانە غەڵەتن بەڵام تۆ ئەیکەیت و پلاتفۆرمی خۆت بەکارئەیەنیت. سپاس تزانێ یانی تە ئاگاداری ئستا ئەوە ساعەتی می پێنجای دوو هەفتەیە یانی من ئستا چار یانی ساعەت حەلەقە من دروست کرد و ئەوە حەلەقی پێنجایە و من نها ژی حازرم پشتی ئەڤرای برادەرەکی دی ژی حازرە نەولو باوەر کە من حەز ناکەم دەرکەوم سەر میدیا. سەبەبێکی بۆتە بێژم یانی جار هەیە قسە نەماوە یانی تو دووبارە دکێ و قاعیدەکی هەیە زمانی عەرەبیش بگو چند دەڵە عەرەبیە بەداخەوە دبێژێ دبێ من كثر كلامه كثر لغطه یعنی کەسێک گو زۆر گەلەکی قسە بکێ شاشی ژی غەڵەت ژی زۆر دبن لێ من وا دبینم ئیرۆ کاتەکە ئیرۆ وەختەکە بێدەنگی رەنگەکە ژ رەنگێ رازی بوونی ئەو کاری خراپ سەر حەقی ملەت. دە هەمان کاتدا من بۆ خو ئەرک دبینم ت منەتی پێ ناڤێ، ت کەس معاش و وەزیفە نەدایە من، من بۆ خو ئەرک دبینم بۆ خزمەتی ملەتی خو بکم، خزمەتی وەڵاتی خو بکم، ئینتیمائی من بۆ کوردستان و من نە رۆژئاڤایی مە ژی ها. بر ئەو نوقتە باش دیار بێ یانی نەگو من بۆ ڕۆژئاڤا دکم ڕاستە ئەمرۆ دبێژن ڕۆناهی بجکتۆر لەسەر ڕۆژئاڤایە حەدەس ڕوو ددێ ئەمرۆ ڕۆژئاڤایە لێ من نە ڕۆژئاڤاییمە ئا من ڕۆژئاڤا دایک بوومە ڕاستە ژ قامیشلۆ زۆر حەز دکم ژبەر گو منالتیا مل قامیشلۆیە گێنجاتیا مل قامیشلۆیە زیکرایاتێ من گرێدانێ من تایبەتی ل قامیشلۆ هەنە لێ وه باوەرکە من کوردستانیمە فەرقا ڕۆژئاڤا ڕۆژهلات باشوور باکور دەڤ منینە کۆبانێ بۆ من وەک هەولێرە هەولێر دەڤ من بۆ وەک وەک شەرنەخە شەرنەخ بۆ من وەک مەهاباتە ت فەرق و جودایی نینە فمن بۆ ملەتێ خوە من دبینم گەرەک ئەز وێ خزمەتێ بکم ئایە هەر کەس کار دکێ تێ ئەمرۆ کارێ سۆشیال میدیای دکێ ت دکارێ بۆ ئەو تیپە خزمەتەکەی پێشکێشی گەلێ خۆ بکی دەستت خۆش بێ مرۆڤەکی دی هەیە دبێ من ژ چەک فێم دکم من ژ سیلاح فێم دکم ژ بەر وێ یەکێ ژیانی خو دکێ قوربان شەرڤانەکە کەچ و خۆرتەکە چەکی ویل ملی ویە قوربانیە هەری مەزن ددێ. یەکی دی ژی ئیحتیمالە کارەکی دوبلۆماسی دکێ. من ژی ئەڤ زمان هەیە. ئەگەر من بتوانم ئەڤ زمانە بکمە خزمەتا گەلێ خوەدا ئەز کارێ خوە دکم. ئەڤ شاش و جبەها گۆل سەرێ منە ب رەنگەکی ژ رەنگا بکاربم بخمە خزمەتا ملەتێ خوەدا من گەلکی ژێر حازرم، ئامادەمە. گەلەک جارا برادەرن هەنە یانی دبێ ئەو جلە ئێ کێنە من دۆڵە جلێ عەرەبانە. ئەتی جار هەیە سەقافەتە دا هاتیە فێم کرن و ئەوە جلی ئیسلامیە من گو نا وەڵا ئەوە نە جلی ئیسلامیە جلی عەرەبایە پێخەمبەر علیە سڵات وسلام ژی جل و شاش و عیمامە خۆ کریە لێ ژبیر نەکە ئەبو جەهل و ئەبو لەهەبی جل خۆ کریە ئێ ئایا خوتێ گو جلی عەرەبایە بۆ چێتل خۆت کێ من گو ژبەر گو ئەزانم خزمەتێیش بۆ وە بێهتر دکم بۆ من وەک مورشد شەخس وەک مرۆڤ گو ژیانا خۆ ل ئسکەندەناڤیا دقەدێنێ بۆ من قات و ڕیبات زۆر ڕەحەترە. و هەر ژیانا خوەی رۆژانە دەژی من قەت ڕیبات خۆ دکم پرسگرێکی من نییە لێ کاتێ گۆ من دەردکەوم خزمەتا گەلێ خۆ دکم من حەسێب دکم ئەڤنا رەختێ منە نازانم رەخت سۆرانی چاوا تێ گۆتن یانی ئەو ئەم بێژن ئەو تشتێ گۆ شەڕڤان لەسەر خۆ دکێ یانی خۆ پێ من ئیعتیبار کم ئەوە رەختێ منە گۆ ئەز بوێنا خزمەتا گەلێ خۆ بکم بۆ من زۆر رەحەتە گۆ ئەز بێ شاشە بم بێ جوبە بم چوون و هاتن و وێ بۆ من رەحەتتر بێ سڤکتر بێ جار هەیە وێنەیەن مدەر دکەڤن کاتێ گۆ مل مەتارا مە. Diçim û têm û ji vî welatî here vî welatî min bi qat û rîbat derdikevin. Ya şaşe jî avêt. Na kaka min şaşe xwe neavêtiye. Lê li vir xizmetekê dikim û li vir xizmetekê dikim. Min mirov im, min însan im. Fe îro em xizmet ji min tê kirin. Dengekî min heye. Eger bikaribim heta radeyekê bêjim navekî min jî heye. Ez wî navê xwe bi kar bênim, bişuxulênim, bo xizmeta miletê xwe bikim, ez texsîr nakim. Bi taybet van rojên hestiyar de, va çend rojên derbas bû rabirdû de, ji ber ku pêwîst bû ez li gel miletê xwe bim, ez hestî wî bilind bikim, ez Wî piştevan bim jê re, ji ber wê yekê ji vê televîzyonê diçime vê televîzyonê, ji vê lîqayê diçime vê lîqayê, ji vê heypeyvînê diçime vê heypeyvînê û hewa tiştekî normal e, heta di katê pêxember de jî aleyhîsselatu wesselam kesên hebûn ew kare dikirin, heta bi rengê helbest jî hebû. Yanî di zemanê pêxember de aleyhîsselatu wesselam kesên hebûn şervan bûn. Sehabiyên pêxember hin hebûn sîlahê wan destê wan de bû şerî dikirin. Kesên hebûn li pişt wana helbest digotin, qesîde digotin, bi urfê me îro em dibêjin stran digotin. Ji bo hestê ew şervana xurt bike, ji bo moral bidê wana. Yek ji wana sehabiyê pêxember Hessan ibnu Thabit. Hessan ibnu Thabit pêxember jê re digot katî şer de digot uhcuhum fidake ebî we ummî. Bêje, wan xebera bo wan bêje wey dayik û bavê min bi qurbanî te bê. Eger min bitwanim wî xizmetê ji miletê xwe re bikim, min wa dikim. Rast e, her tim jî, di her di her cihekî de jî min bo miletê xwe dibêjim, dibê ku di hin devera de min dikevim exta de. Daxwaza tehlîla siyasî ji min neke, min ne mirovekî siyasî me. Min siyasetkî mecbûrane me. Min ne mirovekî hilbijartiye min texesusî siyaset bikim we min ne biryar dayê hilbijartiye wela min siyaset wela karê wê zor ciwan e ez ê xwe bo xwe hizbekî dirust bikim û ez ê bibime serokê hizb. Min ew nekiriye. Min karekî dikim mecbûrane ye. Di wî karê mecbûrane de karên siyasî derbas dibê. Dikevime xelat de? A dikevime xelat de. Şaş dibim? A dikevime şaşiyê de. Lakin ez wa zanim. Ez bi wî rengî dizanim kar bikim. Ez bi wî rengî dikarim xizmetê miletê xwe bikim. Di gelek heye mesela niha di ev roja hestiyar de mewqifê miletê me Rojavayê Kurdistanê dibê ku qebûlî nekin. Bo çi hûn berxwedan dikin? Bo çi hûn şer dikin? Her xwe teslîmî bikin. Nerînekî wî ye. Belkî bi rengekî ji renga jî şirovekî siyasî jî diyê de. Min wek murşid şiroveyî siyasî nadimê de. Min li gel gelê xwe ma. Gel li hêndir û biryar da êdî şirova te siyasî çi qîmetê yê ma? Madem miletê te di hindir wê welat de li ser xaka Kurdistana pîroz biryar da, biryara berxwedanê de, êdî qîmetê min axiftina tehlîla mî siyasî ma? Nema. Êdî wextê ku tehlîla te siyasî qîmetê wê ne nemênê. Çi ji te tê xwestin? Wela tiştê ku tê xwestin di dengê miletê xwe bê. Ji ber wê yekê te behsî kir, te got hemlekî dest pê kir, tiştekî zor ciwan bû, tiştekî gelkê rast bû. Ew hemle heta ew deqe jî berdewam e û înşallah her berdewam dibê. Yanî ji ber ku şerekî çilo me dibêjin şerê ceng heye û sîlahî heye, wilo şerê nefsî heye. Şerê nefsî diriya mîdya de ye, diriya sosyal mîdya de ye tê kirin. Ji ber vê yekê destê te û destê hemû keç û xortên me di her mecalekî mîdya û sosyal mîdya de xizmet û xebatê dikin destit xweş bê. Bes sax be mamosta can. 22 welatî ereb hen hemûyan mîdyayê bi quwetiyan heye, mîdyayê cîhanîyan heye, mîdyayan bi xweyan heye bo welatî erebî beramber. Ême hem بە تایبەت باشووری کوردستان هەم کوردستانی گەورەش میدیای زۆر زۆر جیهانیمان بەداخەوە نییە و ڕەحمەتت دەبێت زۆر زۆر باسی وشەی خزمەتت کرد لێرە ئەویش هەر بابەتێک بوو زۆر زۆرم حەزە کرد ئەمڕۆ بیت کامەرای لێبێت یان لێ نەبێت من ئەم پرسیارە لە جەنابت بکەم. من شتێک کە زۆر زۆر پێم خۆش بۆ بینیومە لە ماوەی ئەم هەفتە و دوو هەفتەی پێشوە ئەو ئاگاداریەمانە لە یەکتر. کوردانی هەر چوار پارچە بەهۆی social media بەهۆی ئینتەرنێت و لاپتۆپ و مۆبایلەوە شتێک ڕووبات لەوێ ڤیدیۆیەکە دەیگرن وێنەیەکە دەیگرن پۆستێکن یەکسەر یەتە بەردەم من وەکو جاران نەمابێ سیارە بێت تۆ بێ نامە بێت تۆ بێ بە تایارە بڕۆین و ئاگامان لە یەکترە ئەم ئاگاداریەش هەست و سۆزێکی زۆر زۆری دروست کردو لە ناو کۆمەڵگایە و کە خۆم لێرم لە کوردستانی باشوور توانم قسە لەسەر ئەم کۆمەڵگایە بکەم خەڵک هاتنە سەر جادەکان و بە ئێستاشەوە بەردەوام و هاوخەمیەکی زۆر زۆر نیشان ئەدرێت ئەمەش بۆ من زۆر زۆر مایەی دڵخۆشیە هەستەکەم. و لە چەند پۆدکاستێکی دیکەشا زۆر بە سوتفە وتومانە کە لە مێژووی گەلی کورددا نەبووە هەتا ئێستا ئەوەنە یەکگرتوو بین، ئەونە ئاگاداری یەک بین، ئەونە خەمخۆری یەک بین و ئەمەنە هەستی کوردایەتی و نیشتیمانپەروەری زۆر زۆر خۆنەویستان و بێ ئەوەی کەس پێمان بڵێ بیخەینە سەروو هەموو شتێکی تر. ئەتوانین ئێمە و گەنجانی وەکو من و زۆر زۆرێکی وەکو من و تۆ، گەنجی وەکو من و تۆ، دەست خۆش بێت. بەسڵاقەوم، گەنجی وەکو من و تۆ چی دیکە ئەتوانین بکەین وەکو خزمەت و وەکو هاوکاری؟ دەستت خۆش بێ، بێ گومان ڕاستە زەمانێ قەدیم وەکی نموونە کاتێ گو حەلەبچە و ئەنفالی دروست بوو کەس ئاگادار مە نەدکرد هەر ئەو کاریساتی گۆ چێ بوو لە ئەو واقعە دە و ئەو عەردە دە مر. فارس زووتر گەیشتنە ئەوێ وەک لە ئێمە. ئەمرۆ خویایە قەدەرەکی شەنسەکی کوردا هەیە دە ئەو تەتەوری نوو دە حەدیس دە تەکنۆلۆژیا دە سۆشیال میدیا و میدیا گو ئەمرۆ دە دنیا تێ دە ژیان دکێ هیشتیە گۆ نیزیک بوون چێ بێ. دە هەمان وەقت دە ژی ئەو هەلوەستی کوردستانی بناڤ ملەت دە باش هەیە الحمدللە برەنگەکی زۆر جوان من دکارم یەک تشکی دی بۆتە بێژم بەوەرکە و تکایە خەلکی هەولێر گازندە نەکن یانێ بۆ ئەو من تەیبینیکی خۆ بێژم یانێ تکایە ئەو گازندە نەکن خەلکی باشوری کوردستان جار هەبوو جار هەبوو من وا دگۆت من دگۆ خەلکی باشوری کوردستان هەستی کوردی کوردستانی نزمی بووە من وات گۆت یانی من وا هزری دکرد لێ کاکە وەڵا من حەقی خۆ حەلال کن گەردەنی من ئازاد کرد من داخوازە لێبورین دکم دەستت خۆش بێ تەخسیری نەکرن کاتی گۆ یانی تایبەت شێخ مەقسود و ئەشرەفیە دەست پێ کرد و کاتی گۆ ڕۆژئاڤای کوردستان ئەم بێژن سەفەربەری و نەفیری عام ئیعلان کرن ملەتی باشوری کوردستان لەسەر شەقام بوو. ڕاستی هەلوەستەکی زۆر جوانی دانا و هەمان کاتدا ئەو هەلوەستە نە تەنێ لەسەر شەقام بوو تەرجەمە ژی بوو دە چوونا ڕۆژاڤادا وەکی شەرڤان وەکی خزمەتکار وەکی هەموو ڕەنگێن گۆ سۆشیال میدیا تلفزیۆنێن کوردا ئەوە شەنسەکی گەلەکی جوان بوو گۆ ئەو مەدید ژی الحمدللە. ئەگەر من بتوانم تشتەکی بێژم چی بکەن ئەو کارە بەردەوام بکەن لە یەک تشتی دژی ئاگادار بن عەیبەکی مە ملەتی کورد هەیە گەلەک جارە مەوزوعی تەوسیق تەوسیقی مە گەلەک جارە نییە وندا دبێ د مەودوعی سۆشیال میدیا دەژی تژ مە ئاگادار چێتر دزانێ کاتی گۆمە ڤیدیۆکی بەلا دکەن ئەو ڤیدوە نەتیجە تەبلیغاتی زێدە، فێسبووکە، ئێکسە، تویتەرە، تلگرامە حەمە تێ حەزف کرن. ئەو ڤیدوەی کاریساتی گول گەل گەلێ مەی کورد تێ داولۆندی بکن، تەخزینی بکن و هەر بەلا بکن. گەرەک حەملەکی ڤی رەنگی وەرێ، تەسەورا مدە گەرەک ئەمرۆ مە تەوەجوهی بکن هن گێنجە مە هەبن یانی ئەستا ڕاستی ئەز وە پیویست دبینم و ئەو کاتی هەستیار دە زۆر دەروریە گەلی گێنجێن کوردستانێ لە باشوور، ڕۆژئاڤا، باکور، ڕۆژهلات، دو وەڵاتی پەنابەری، دیاسپۆرا، ئوروپا بتوانن بە زمانی ئینگلیزی ون دەرباسی سۆشیال میدیا وان وەڵاتا ببن و ئەو ڤیدوەی وا کاریساتی گو ملەتێ مە تێنە کرن کوشتن و سەرژێ کرن باش بێ بەلا کرن بەرە هەر ئوروپیەک کاتێ گو تیکتۆکا خۆ ڤەدکێ بەرە لبەر چاوی وی دیار بێ کاتێ گو فەیسبوکا خۆ ڤەدکێ گەرەک یەکسەر دەرکەڤێ دەستێ وە ساغ بێ و تەخسیری نەکریە گەلی گێنجا و کارەکی زۆر جوان کریە لێ کارێ وە حەتا ڕادەیەکێ دناڤ مە دەیە یا دناڤا موجتەمەعی عەرەب و فارس و ترکەکان دەیە خزمەتەکی وە هەیە دوارێ جیهانی دەژی لێ تکایە خورتر بکن باشتر بکن من سیاسەتا ئۆرۆپی نەبهوەرم من خودانی پاسەپۆرتەکی نەروجیمە بە قاسی سەرێ دەرزیێ ژی بهوەرییا م سیاسەتا حکوومەتا نەروجی نای. بۆ؟ ژ بەر گو بەرجەوەندیێ خۆ دکن، مەسڵەحەتێ خۆ دکن. کاتێ گۆ پێشوازییا تە دکن، دبێ بۆ خاترێ مافێ مرۆڤا، ژ بۆ خاترێ ئینسانییەتی ئەم حەقێ لجوء ددنە تە. لێ ئەو حەقێ لجوء د سینۆرێ وەڵاتێ وا دەیە. خارجێ وەڵاتێ وا من ئوروپا و ئەمریکا نە کێمی داعش دبینم. بۆ بەرجەوەندیێ خوە، بۆ مەسڵەحەتێ خوە هەر تشتی دکن. Lê yek nuqte heye min dixwazim bo milet bêjim, bo gêncekan bêjim. Bi hukmê ewa 20 sal e min di Ewropa de me. Milet ne wa ye. Yanî miletê Ewropî ne wa ye. Siyasetmedar bi rengekî bercewendî û bazirganî û kirîn û firotin fikir dikin. Lê milet ne wa ye. Gelek car, zor car heye milet sade ye, milet ne agahdar e, milet tiştekî nazanê. Ji bo ew yek çi bikin gelî genca, ew vîdeoa, ew hemlekî îlamî bê diristkirin bi zimanên îngilîzî, bi zimanê elmanî, Platformekî gênca hebe îro li her welatekî Ewropa gêncê me hene, keç û xortê me hene. Yanî îro nema zehmet e ku em bêjin gerek pêcekî hebe bi zimanê îngilîzî, pêcekî hebe bi zimanê ferensî, pêcekî hebe bi zimanê holandî, bi zimanê elmanî. A tu li Kurdistanê tu zimanê elmanî nizanî, gêncekî te dî heye, keçekî te dî heye, hûn dikarin platformekî dirist bikin, her ser tercemeyî bikin û kar bikin û xizmet jê re bikin. Sosyal medya û nû şerekî mezin dikarê peyde bikê yanî tu bo xwe bi kar bênê. Ji ber wê yekê tikaya wê bikin. Belkî min natwanim bikim, min nizanim bikim, kêmasî heye bes tu dikarê bikî, bike. Bêguman. Zor zor spas. Bêguman. Eger awa danîşin ta sê saetî tirî ji min her her qisa ekim û toş her qisa ekî bes bes nabêt nabêt ew yek yek ştî kotayî ke زۆر حەزەکەم باسی کەین ئەویش ئەوەیە جەنابت مامۆسایەکی ئاینیت مامۆسای ئاینی لە ناو کۆمەڵگەی کوردیە لە هەر چوار پارچەکە سێری کەیت زۆر زۆر کۆنن زۆر کەسانی بەڕێزن خەڵک گوێیان لێ دەگرن لە زۆر شوێنە مەوقیفیان هەبووە بەڵام ئەوەی کە من وەکو گەنجێک لێرە دیقەتم یاوە و سەرنجم داوە ئەوەیە کە مامۆسای ئاینی لە بارودۆخێکی ئەوە دەبن بە دوو بەشەوە. هەندێکیان وەکو جەنابت ئەڵێن کوردین و موسڵمانین موسڵمانین و کوردین هیچ هیچ لە بابەت ناگۆڕێت ئێمە نەتەوەکەی خۆمان وا خەریکە لە ناوچن لەژێر مەترسیان ئێمە قسەی خۆمانەکەین و ئەگەر وەکو مامۆسایەکی ئاینیش خۆم بناسێنم و بچمە سەر شاشەی تەلەڤیزیۆن سوودێک بگەێنێ بۆ نا خێر عەلا خێر بە دەردی عەرەب دەڵێن بەڵام کۆمەڵێک مامۆستای ئایینی دیکە کێشەیەک دەبینن لە نێوان ئەو دوو شووناسەدا، شووناسی مامۆستایەتی ئایینی و موسوڵمان بوون لەگەڵ شووناسی کوردبوون و نیشتیمانپەروەری. جەنابت وەکوو مامۆستایەکی ئایینی و وەکوو کەسێکی نیشتیمانپەروەر و وەکوو کوردێکی کوردستانی بۆچی هیچ دژبەیەکیەک لە نێوان ئەم دوو شوناسەیان نابینیت و چۆن ئاوا بە ئاسانی تۆ دێت بە دەستەوە و ئەنجامی دەدەیت و خەڵکی تر ناتوانن ئەم دوو شتە لە یەک جیا بکەنەوە؟ چۆن من وا دەکەم یەکسەر بەرسڤی دەدەم ji ber ku min nîzîkî ayînî îslam dibim bi hişî kurdewarî. Kêşe gewre hemî di ew nuqteyê de ye. Min eynî Quran dixwînim. Çon ew Quran dixwînî min eynî Quran dixwînim. Ew hedîsê ku ew birader dixwînî min eynî hedîs dixwînim. Ti hedîsekî taze dev min nîne. Her Buxarî û Muslum û û hedîsê ku hene. Her eynî hedîs in. Ew bedaxewa bi hişê mêjiyê erebî, mêjiyê tirkî, bi mêjiyê faristî nîzîkî Quran dibe. Min na. Min bi hişê kurdewarî nizîkî Quran dibim. Ji ber ku katê ku tu bi hişê erebtî, faristî, tirkîtî tu nîzîkî Quran dibê, ahinganê kêşe dirust dibê, zor li te dikê, zextî li te dikê, tu kurdîtiyê xwe bikê qurban ji ew birayê xwe yê misilman re. Kêşe li wir dirust dibê. Nimûne. Em herre Quran. Quranî veke, Înnemel mu'minûne îxwe. Ayetekî Qurana pîroz e. Murşid qebûl e pê, a murşid qebûl e pê. Ew biraderê dî, ew mamosteyê ayînî jî qebûl e pê, a ew jî qebûl e pê. Ferq û cawazî li ku de ye? Katê ku karîsekî wilo dirust dibê, ew bi hişê erebtî, bi hişê tirkîtî, bi hişê faristî nîzîkî eynî cumle dibê, eynî ayet dibê. Dibê kaka pêwîst nake. Me tev birayî hev in. Me tev birayî musulman in. Ewa birayê me yî gewre ne. Em li gel wana berdewam bikin. Em li gel wana xizmeta xwe bişopênin. Hewce nake em nîzîkî bibin. Tê bêjê temam seyda, lê seyda 22 dewletê ereb dibê kê qey nake. Seyda 57 dewletê îslam dibê qey nake. Ê keke Seyda 20 57 dewletê Ereb ber bi 58 bêna ew perdeyê Îslam xira dibe. Tifaq û yekîtiya Îslamî xira dibe. Yanî 22 dewletê Ereban e tifaqa Îslamî, yekîtiya Îslamî ti pirsgirêkî xwe niye. Bi milyonan hawniştîmanî û xelkî xweş in. 57 dewletê Îslamî resmiyet fermî ne, normal e, tifaqa Îslamî dirust e û yekîtiya musulmanan xira nebûwe û em bêjin seqf û baneyî Îslam e elhemdullah dirust e. Tenê wek Kurd, kaka min jî wek bim, min jî dewletekî 58 direx xwe de deynim, dibêna kaka tu dibê sebebê tefrîqa, tu dibê sebebê ye neyekîtî, tu dibê sebebê înşîqaq. Awa lê tê. Min ço lê meyze dikim? Min lê meyze dikim wa. Înnemel mu'minûne îxwe. Rast e û min bawer im pê. Lê ew biratî şertekî xwe heye. Ew şebiratî gerek ê benaberî min wê biratiyê qebûl bike. Katê ku wê biratiyê qebûl bike min qebûl dikim. Şertê biratiyê ew tiştê ku tu bo xwe hez dikê gerek tu ji bo min hez bikê. Ji ber ku pêxember çi dibêjê? Dibê la yu'minu ehadukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsih. Kes ji we îmana wî kamil nabê heta ku tu hez bikê ew tiştê bo xwe tu ji birayê xwe re jî hez bikê. Nem bira ne? Bo birayê xwe. Ey aya bo çi tu dewletê bo xwe hez dikê û tu ji bo birayê xwe hez nakê? Aya bo çi tu bo xwe desthilatdarî hez dikê û tu bo birayê xwe hez nakê? Aya bo çi tu zimanê xwe parêzî û tu qebûl nakê birayê xwe zimanê xwe biparêzî? Kêşe li wir dirist dibê. Musîbetî kurda ji xwe di wir de ye. Em şehnaz in, serbilind in, elhemdulillah ku em musulman in. We dînê îslam dînekî gelekî ciwan û paqij e. Kêşeya me li ku e? Kêşeya me di fiqha îslamî de ye. Kêşeya me di tercema îslamê di nav komelgeh de ye. Kêşeya me di wî kesê ku dibêje min berdevkê Allah im. Kêşeya min li gel Allah nîne. Allah Erhemûrrahîmîn e. Lê ew kesê ku xwe destnîşan dike dê min berdevkê Allah im, Tu dibînî çawa qetlîamî dirust dikî. Kêşeya min li gel pêxember nîne, ji ber ku pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam we ma erselnake îlla rehmeten lil-alemîn. Min jî ji wan alima me, alema me. Kêşeya min ji wî kesî ku dibêje min nûnerê Muhammed eleyhî selatû weselam im. Kêşeya me li gel wa ye. Ji ber wê yekê pêwîst e eger bikime qusa qiseya xwe yê dawî yanî gazindekî min heye. Gazindek bi rengê daxwazî, daxwazî û gazinde. Hizbên me gewre û sereke, Partî Demokrat, Yekîtî Niştiman, pkk, her partiyekî ku xweda rol. Tikaye gerek karekî hûn bikin di bin astê, bin seqfê parastina netewî. Di bin ew seqfê parastina netewî de karekî bikin, ew qisa wê gelek mamoste cinêw bi min bidin ha, ez dizanim normal e. Karekî bikin îslamekî kurdî bo me dirist bikin. Ne mana wê ne ew e îslamekî taze cedîd dirist bikin ha, tê xelat tê digihin yanî xelkê me tê yanî xwedê got hez bikê şairê ereb digot min mulaheze kir tê erebî tê digihê. Bele. Ha. Şairê ereb digot we eynur rida an kulli eybin kelîletun we eynus suxti tubdîl mesawîe. Eger tu bi çavê hezkirin û razîbûn li min meyze bikê, hemû kêmasiyê min tu nabînî. Heta kêmasî jî tu dikê şêranî. Û katê ku tu bi çavê nerazîbûn li min meyze dikî, başiyê min jî tu nabînî. Fe bedaxewa komelgeh wa meyze dikê. Min ne dibêjim dînekî taze dirust bikin eleqê wê bi îslam ne. Na na. Fiqhê îslamî beşerî ye. Fihmê Quran beşerî ye. Qurana pîroz, hedîfên pêxember, îslam, nesê muqeddes. Ji bo xatirê ku tu tetbîqî bikê ser erzî waqih, divê tu fêm bikê. Berî ku tu fêm bikê, tu natwanê tetbîqî bikê. Yanî îslam bêj me te limêj bike. Çon te limêj bikê? Qur'ana pîroz dibêje, Ve eqîmis-salah, înne-s-salate kâne alel-mu'minîne kitâben mewqûte. Limêj ferz e. Bo tu limêj bikê ser erzî waqi', divê tu limêj fêm bikê. Maqûl e tu limêj tê negihê, fehm nekê tu limêj bikê. Maqûl e? Ne maqûl e. Tê bi tê çawa limêj bikê? Nimûne, niha limêj taybetîkî xwe heye ku îbadî ye. Emrê xwe ji Pêxember aleyhî selatû weselam distênê. Lê mewazî'î dunya û mewazî'î ehkamê fiqhî tu muhtacî fêm bikî. Bîme'na tu ew ayetî Qur'ana pîroz derbasî mekînê eql bikî. Ji bo têbigihî wesîla ku têgihiştin eql e. Ha ew eql beşerî ye. Madam beşerî ye wê muteeddid bê. Aqilê min wê ne li gel aqilê te bê û aqilê te wê ne li gel aqilê birader û xwişka mî dî bê. Aya ulemaî me mezahibê me wa kirin? A wallah wa kirin. Mezhebî Şafiî, mezhebê Henefî, mezhebê Malikî, mezhebê Henbelî heme eqlê însan in, eqlê beşer in. Kes ji wan e natwanê îdîa bikê bêjê ev daxwaza Xwedê ye. Yek ji wan natwanê. Heme dibêjin wela me îctîhadî kir, me hewl didin înşeallah ev e ye herî nîzîktirî daxwaza Xwedê ye. Wextê ku tu bi hişê kurdewarî nîzîkî ew mewzûe dibê, tê bineqênê ew tiştê ku layiqî miletê te kurd e. Ew tiştê ku layiqî nasname te kurd e. Meyze bike, katê ku Enfal durist bû, salê heştayê de. Ji bo xatirê ku dîn bo xwe bi kar anîn, nîzîkî Qur'ana pîroz bûn. Sûretê Enfal sûretekî pîroz e, di Qur'ana pîroz de ye. Me qedrê ew ayet dikin û me hurmetî ew sûrete dikin. Lê hatin ji bo xatirê sûkatiyê bi gelê Kurd bikin, hatin ew ayetê Qur'ana pîroz danîne wekî perde, wekî şemsiyek li ser ew karê hovane, tebrîrî fi'lê xwe xirab kirin. Di Efrîn de katê ku hicûm kirin, çûne sûretê Fetih, ew sûretê pîroz anîn danîne ser karê xwe xirab, ji bo xatirê ew fi'lê xwe hovane tebrîrî bikin. Emro fetweyî mela û şêxên Sûrî we Wezareta Ewqaf demê ku bi dîse bi rengê Enfal destnîşan dike we daxwaz dike li hemû mizgefte duayê qunût bêne kirin ser gelê Kurd di îtîbar li gorî fikrî wî neyr nerastî xelat Kurd kafir in perdekî bi navê ol ser karê xwe dike. Pêwîst e wextê ku tu bi hişê kurdewarî nîzîkî ew mewzûe dibê, tu perdekî durist dikî. Ev çima min kire daxwaz ji bo wan kesên em bêjin berpirsên siyasî ne xwedan qerar, hikûmeta herêmê. Ji ber ku rastî ewa zerûrî ye. Eger me nekin, ji xwe xelkê her kiriye, yanî milet başqe her kirine. Eger emro me nekin, musîbeteke dî di pêşerojê de tê pêşiya me. Ewa gelkî zehmet e. Xelkê bo xwe kiriye, bo te vê jî bêjim wek nuktekî êşane heqîqî. Rehma Xwedê li bavê Teyar bê, şehîdekî me yî ku di bendava Tişrînê de şehîd ket. Bavê Teyara yanî karekî zor mezin di warê mîdya û îlam de dikir, bi rengekî mesaj û rîsale digihandin, peyam digihandin. Bavê Teyar wê yanî skeçekî wî heye, leqtekî wî heye. Ji mizgeftê tê mal. Dikê girî. Xîzanê pirsyar dikê, Sofî, bo dikê girî? Dibê wele min li mizgeft bûn, seyda xutbe dixwend. Di xutbe de bo me got, ew kesê nazanê tirkî naçê cinet. Ê got ê bo, bo tu dikê girî? Bije diyalekta me yê rojavayî ye. Xwelî li serê te, ez ne li ser xwe dikime girî. Min tirkî dizanim. Min li ser pêxemberê ummetê digirî, yanî ser Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Yek lafzî bi tirkî nizanê. Ewa temaşe bike çon xelkê îslam bo xwe bi kar aniye. Bavê Teyar bi rengekî pêkenok ev ana daye xuyakirin. Melayên ereba wekî hedîs dane destnîşankirin. Yanî Bavê Teyar ser zimanê tirka wekî pêkenok da xuyakirin. Lê melayê ereba gihişte merhelekê ku bêbextî li Pêxember aleyhîsselatu wesselam bikin. Hedîsekî, em jê re dibêjin hedîsun mewdû. Mewdû yanî buxtan, derew, bê esas, bê heqîqet, bê mustemsek, bê isna. Na, ne zeîf. Na, zeîf cuda ye. Zeîf Îhtîmal heye, îhtîmal heye ku rast bê. Mewdû her her 100% esas jî jê nîne. Ehibbul erebe li thelath. Ji ereba hez dikim bo sê tişt e. Li ennî erebî we li ennel Qur'ane erebî we li enne lîsane ehlil cennetî erebî. Ji ereba hez kin ji ber ku min ereb im, Qur'an bi erebî ye we zimanê roja qiyamet di beheşt de jî erebî ye. Pêxember aleyhî selam negotiye. Lakin ereba bo xizmeta netewa xwe bikin, gihiştine merhelekê ku dînê îslamê ji xwe re bi kar anîn îstixlal bikin. Ez ne wê dawê dikim. Ez nabêjim gerek melayê kurd rabin tehrîfekê bixine dînê îslam de. Haşa, ez wana nabêjim. Lê ez dibêjim maqûl e dînê îslam. Berî 1447 sal rabirdû de heta ista dînê îslam wilo taze paqij e. Yanî îslam di ewqa merahil de derbas bûwe, çû nav tirka, çû nav ereba, çû nav farise, evqa milete pênc morê xwe li îslam nexistine. Eger tu bê na, demek te dîrok nexwendiye. Heqîqet ew e ku her kesek pêncemorê xwe li îslam xistiye. Aya îslama kurdî me çon bikin? Pêncemorê xelkê rake, pêncemorê xwe lê de, pêncemorê kurdistanî lê de. Îslam mîna parçekî altûn e. Bi qîmet e, bi qedr e. Lê ew parçê altûn 1400 sal ser derbas bê, zor toz, gemar li dora wê kom dibê. Piştî 1400 sal mirovekî bi aqil heye yekser gustîlekî altûn ji erdê re û bixê destê xwe de? Na. Çi dikê? Diçê cem sayix. Hûn dibê sayix ne wilo? Zêrker. Bele, zeringer. Diçê cem zêrker altûnker dibêjê bo min ciwanî bike, paqijî bike. Îstanbul wê dawê dikin. Eger me wan nekin ew kêşe wê careke dî dubare bê. Bi podcastekî tir. Destet xweş bê. Xwe neke. Bes saxom mamosta gen zor zor spas. Wek witim be cidî be çend saetî tirî şe tuam legel te danîşim û hez nakim qiseş bikim boy ket li to li qisey to nebim. Zor zor پێزانینم هەیە بۆ ئەوەی کە تۆ ئەیکەی، زۆر پێزانینم هەیە بۆ فکر و بۆچوونی تۆ، بۆ خودی تۆ وەکو مرۆڤێک، ئینجا وەکو کوردێک، ئینجا وەکو مامۆستایەکی ئاینیش. بەڕاستی هیوادارم نمونەت زۆر بێ. گەلەک سوپاس بۆ تە تەمەن درێژ بێ یاڕەبی هێڤیدارم گۆ ملەتێ مە سەر بکەڤێ ئینشاڵا ئەو خەونە گۆ هەولی ددن دمە دە بێ شکاندن ئینشاڵا وێ نەشکێ کورد هەر زندیە. ئینشاڵا. زۆر سوپاس مامۆستا گیان. بەخێر بێی یاخوا.